Silav roj baş hevanno. Eviderim herkes başa. İro bu qasî çend deqeyan em ê hol bidin bi hevra hem li rojevê binêrin hinek şîrovê bikin ka çit qewme li Tirkiye Ekrem İmamoğlu şaredarê Stenbolê hat girtin. Pêvajoyê wî ya binçavkirinê bi dawî bû. Niha êdî hate girtin. Sûçê li hemberî wî gendelî ye. Ev meseleya terorê hebû. Hûn zanin ji bo ku şaredarekî ji wezîfê were girtin şûna wî qayyûm were tayin kirin divê suçi wî bikeve çarşoveya terorê, terorîzmê. Lê ev sûcdariya ku li hemberî wî hatibû kirin betal bû. Yani êdî ji ber tifaqa wî a bi Kurdan re ku Kurdan wekî terorîst bînin. Ew êdî nakeve çarçova sûç lê gendelî heye, karê nel rê heye. Rêxistinekî li ser qezencên aborî çêkirine. Tabii ev îddia ye. û di vê çarçovê de hem ji bo xwe hem derdora xwe dewlemend kiriye û herî reş spî kiriye. Di vê çarçovê de ji wezîfê hate girtin. Em binêrin îddiayên di derbarê wî de em ê bixwînin. Ji bilîviyekê tabî em nizanim înterneta min baş e ne baş e. Deng tê nayê. Dîmen di cemide de na cemide. Ez ê bi vî şeklî çê bikim. Tamam. Süper. Hûn jî komê serhebûn hevanno pir baş e. Niha ez nûçê ji were bixwînim paşê em ê derbasî Urmiyê bibin. Hin dîmen hene ez dixwazim bi were parve bikim. Li wê derê li ser navê Azeriyan provokasyon hatiye amedekirin bi îşaretê hestiya Tirkiyeyê kî organize dike? Çawa organize dibe? Çima ber bi ku derê ve dixwazin biçin? Li Urmiyê çima dixwazin dest pê bikin? Gelo kîjan hêzin dixwazin Kurd û Azeriya bînin hemberî hebûdû. Heta vê saetê jî Kurd bêdengin. Nayîne provokasyonê, nayîne lîstikan. Lê yek û van kesên ku xewekê Azerî didin naskirin. Provoketike kî ye? Gelo Azerbaycan e, dewleta Tirkiyeyê ye, yan hin hêzên din hene û bi wan îşaretên nijadperestiya Tirk serê gure çi ye? Em bi İmamoğlu dest pê bikin, hêdî em dakevin nava meselê. Serokê Şaredariya Bajarê Mezinê Stenbolê Ekrem İmamoğlu bi hinceta gendelî hate girtin. İmamoğlu nazdê adarê hatibû binçavkirin. Ji ber dosyaya gendelî hate girtin. Li ser dosyaya terorê biryara kontrola dadî hate dayîn. Yani ji ber vê meseleya terorê girtina wî tune ye. Ji ber vê yekê meseleya qayyûm li ser Şaredariyê Stenbolê vêgavê ne di rojevê de ye. Di çarçoveya lêpirsîna terorê de İmamoğlu serokê Şaredariya Şîşliyê Resul Emrah Şahan, alîkarê sekreterê giştî yê Şaredariyê Mahir Polat, revebirê Enstitûya Reformê Mehmet Ali Çalışkan bi tohmeta alîkarîdayîna rêxistina terorê ya çekdar bi daxwaza girtinê şandibûn dadgehê. İmamoğlu bi tevî not kesên din di çarçoveya lêpirsîna li ser Şaredariya Stenbolê de dihatin darizandin. İddianame hatibû amadekirin di derbarê wan de. Şahid hebûn, şahidên dizî tabî navê xwe eşkere nakin. Lê tê gotin ku gelekî CHP'yî hatine wezîfedar kirin. Êdî ji AKP peregirtine çawa ye em nizanin. Lê xwewekî AKP'yî didin naskirin. Çûne giliyê CHP kirine, giliyê İmamoğlu kirine. Kî li ku derê çawa kom çêkirine, kî çawa li ku derê gendelî kiriye perediziye hemî giliyê revebirên partiya xwe kirine. Ha çi qas CHP'yî ne em nizanin. Ev hemî dibe ku dafik be, provokasyon be, pêş te hatibe amadekirin, di çarçoveya planekî de be. Yani ji bo ku merov însanekî ji wezîfê bigire davê pêş te bi mehan pêş te heta bi salan pêş te dosyayên di derbarê wî de kom dikî, wî teşwîqê sûç dikî. Ev hemî mümkün in. Yani fitne, fesadî, dek, dolap li cem dewleta Tirkiye nekê me gelekî zêde ye xwedî tecrübeyê jî. Serokê Lijneya Rêvebiriyê ya şîrketa hevpar ya medya Şaredariya Stenbolê Murat Ongun û her wiha berpirsê şîrketekî din heye. Ew jî di nava girtiyan de ne, navî Tuncay Yilmaz e. Vana alîkarên wî ne. Yani Murat Ongun'e nas dikim navê wî û Tuncay Yilmaz jî ew jî di nava girtiyan de. Na em hinekî meselê bînin bîra xwe çi bibû? Serdozgeriya Stenbolê ragihandibû ku lêpirsîn ji alî Bîroya Lêkolînên Sûçên Rêxistinî ve tê meşandin. İmamoğlu ji bo wî hate gotin ku ew serokê
rexistine yani rexistine ki suç ya terör ya bu İmamoğlu dibêjin hatta îda kirin ku ev rexistin karsazan neçar dike ku pereyan bidin wî kom bikin hinek karsazan re bi hev re bixebitin yani di karê suç da bi hev re bixebitin baweyekî neheq pere qezeş bikin bi rêya kesên sexte kirîn û firotinê bikin yani ticaretekî dervey qanûnî pêk bînin pereyên ku ji suçan bi dest xistine jî bi şiklekî rêbazekî dîtine spî bikin. Ez hemî van tiştê ku dibêjim nayê wê maneyê ku vana hemî suç in. Yani ev bahane ne. Hincetên ku AKP bi rêya dozgerên xwe danîne pêşiya Ekrem İmamoğlu. Yani binêrin ku tiştê wisa dikarin amade bikin. Di derheqê her kesî de dikarin suçdariyê wisa çê bikin. Ev nayê wê maneyê ku İmamoğlu ketiye nava suçekî bi vî şeklî. Ha ji ber ku mahkeme jî heye biryar nede. Mahkeme biryar bide çi nede çi. Di derheqê Selahedîn Demirtaş û hevalê wî da tonkî biryaran jî da. 45 sala 48 salan cezayê zîndanê jî Selahedîn Demirtaş birîn. Ma hemî yani wextê ku em dibêjin qanûn, hukuk dibe em bizanin ku qanûna dewletê ye hukuk, hukuka dewleta Tirkiye li gorî xwe dikarin ceza li her kesî bibire tecrüba Kurdan gelek e. Heban me. Ev li aliyekî. Ha? Li ser Ekrem İmamoğlu suçdariyekê din jî hebû. Ew çi bû? Tekiliya bi Kurdan re weke alîkarîdayîna PKK kecekî pênaset kirin. Hûn zanin ev kent uzlaşısı bi Tirkiye jî re dibêjin. Li hevkirina li bajaran CHP wê demê Dem Partî yan jî HDP bû. Bi rêya vê yekî alîkarî dane PKK kecekî. Sempatîzanên rêxistinê li şaredariya bajarê mezin a Stenbolê bicihî kirine. Ev jî suçdariyek bû lê ji ber vê suçdariyê nehatiye girtin. Ez dibêjim qey beraat kirin yan jî na kontrola dadî. Yani bi şertê kontrola dadî beraat kirine. Wekî din CHP reaksiyonekî tund nîşanda li hember girtina Ekrem İmamoğlu. Daxuyaniya Dem Partî jî heye ez ê ji we re eşkere bikim. Mahîr Başarir wekîlê Serokê Koma CHP ye bi rêya hesabê xwe X'ê dibêje hûn nikarin kelemçiyan bixin destê Ekrem İmamoğlu hûn nikarin kelepçiyan bixin dilê gel jî. Gel wê destûr nede ku Ekrem İmamoğlu ku we nekarî di sandoqan de tek bibin bi darbeya dadê rawestînin. Baş e ku CHP fehm kiriye ku darbeya dadê heye li Tirkiye heta niha hem di girtina Selahedîn Demirtaş û hevalê wî de îmzaya CHP heye û hem jî di êrişên eskerî operasyonên dervey sînor ên li ser gerîlayên Kurd de jî îmzaya CHP tim hebiye. Di êrişên ser Rojavayê Kurdistanê de jî. Ji ber vê yekê di çavê me de em wextê li dewleta Tirkiye dinêrin li meclisa Tirkiye kî îmza avêtibe binê operasyonên derveyê Tirkiye ew şîrîkê kuştina Kurdan e. CHP dibê li xwe mikur were. Madem ki aqas anha hewceyê demokrasiyê bûne û divê êdî rewşa Kurdan fehm bikin. Mesela mirovên ku ji ber meseleya darbeya Fethullah Gülen hatin girtin bûn mağdur bi hezaran heta işkenceyê giran li wan hatin kirin. Mağduriyetekî pir ecêb çê bû li Tirkiye. Jinên alîgirên Fethullah Gülen tecawuzê wan hate kirin. Gelekî wan revîn derveyê welat. Niha em dinêrin mesela gelek hempîşeyê min hene, rojnameger hene, xwe weke alîgirên Fethullah nîşan didin ya jî xwe weke mağdurê wê darbeyê nîşan didin. Îro wisa basa demokrasiyê dikin, wisa basa edaletê dikin, yani ji me jî derbas dibin. Wisa basa mafê Kurdan dikin, êdî li xwe mikur tên, dibêjin em Kurda xweş fehm dikin, em baş fehm dikin. Yani çi hatiye serê Kurda dibe em baş dizanin. Em hêvî dikin, mesela ev alîgirên Fethullah Gülen madem li xwe var qilîne, şiyar bûne, êdî Kurdan fehm dikin. Yani CHP jî bikeve were wişê. CHP jî êdî Kurdan fehm bike, li xwe mikur were. Bêje tiştî ku me aniye serê Kurdan em jê poşmanin. Wana tiştên yani îcab dike ji bo mirov bibe alîgirê demokrasiyê divê îlah darê hukukê li serê mirov bike. İcab dike destê mirovan bike kelepçî mirov bê hukukî
نهقی ده حبسی ده برزه حتی که مرو فهم بکه که اف کرد مافتارم چی جاب که yani راستی هی لهولی پرنسیبن حقوقا گردونی هنه تبه مرو لگوری وان تف بیاره وقتی لگوری وان تف بیاری problem namine ez nabêjim li gorî hukûqa Tirkiye tevgerin li gorî hukûqa navnetewî a gerdûnî heye yani jî mantık niha bi çend gotinan ha mesela Şengalê hûn dibêjin mesela Şengalê em ê behs bikin wî rojî min bernameyekî çêkir li ser wekî nûçe derbas bû bên şervanên yê beşê hatin girtin ji aliyê hêzên Iraqê ve qismekî provokatör di nava artêşa Iraqê de ev mesele pêkanîn niha artêşa Iraqê vekişiyaye problem vê gavê hinek sekiniye aram biye li ber bê ku derê ve diçe em nizanin kî bû sebeb çima provokasyon pêkanîn çûn pênc şervanên yê beşê girtin tabii hemen müdahale çêbû aniha hêjî dibin çavan danê nehatine berdan niha mesela hûn çi fehm dikin ji vê rewşê hevan me Kakalar, reji şahsın bu yan olmayanı gördünüz, bu yan hüşüzüyle başlayacak. İndi de bu memlekette nefes sahipsiz, fakat beş ki Seyyidəli rəhbərimizdir. Yoksa Urmiyanın kurumuş deryasın sizin kanınızla doldururuq. Hüşüzü qəşəng yığın başlayacak. Urmiye'den pay olmaz, Azerbaycan, Kürdistan olmaz. bi qasî ku em dibînin hêzên Îranê müdaxele kirine müdaxeleyê van kesên ku xwe weke Azerî didin naskirin em nizanin kîne jî dişibin Daişiyan jî müdaxele çêbûye ama heta ku derê diçe ev provokasyon zirar dide kîjan aliyê em hê jî nizanin ama di rojên pêşme de san jî êvarê em dikarin bernameyekî li ser çêkin belkî ez binêrim eger Kakşar Oramar hazir be eger xwe amade kiribe ez ê bi kêfxweşî wî re biaxivim ji bo bikir be ser van meseleyan me ronî bike Em binêrin mesela Şengalê min ji we re behs kir yani ez bawer nakim mesele pir mezin bibe hêvî ew e ku Şengal jî di nava sînorên Iraqê de bibe xweser yani xweş dibe yani dara tu dixwazî li ser Urmiye agahiye te heye ka ez ji te re bişînim were deqekî ez ji te re davetiye bişînim were çend deqe biaxife ya tamam am ji te re davetiye şand ka keremke dara tamam baş e ez pir dixwazim hevalên wisa xwedî agahî werin vê derê xwe îfade bikin dara tu hatî tamam hevan no wekî din ya meselên heta ku dara hat ez hin tişta ji we re bêjim deqekî ez vê dîmenê rakim niha hevserokê giştiyê Dem Partiyê Tülay Hatîmoğlu tevê Tuncer Bakırhan jî girtina Ekrem İmamoğlu şermezar kirin Bakırhan dibêje ev yek darbeyeke li vîna gele destîn şan kir ku ew ê li dijî bêhuquqiyetê bikoşin Hatîmoğullarî jî girtin weke darbeyeke li edalet û demokrasiyê binav kir xwest ku kesên hatine girtin serbest werin berdan wekî din ew mirovekî berreday heye ya Mansûr Yewaşê çi ye ew şaredarê Enqerê ew jî pir ecêb nijadperestekî Tirk e dibêje çima li Kurdistanê dewlet müdaxeleyê Newroza nake çima tê müdaxeleyê me dike divê yani acayip insan e ya îja baroya Wanê ew ê
ji ber gotinên wî yên li ser pîrozbahiyê Newrozê ew ê giliyê şaredarê Enqereyê Mansûr Yavaş bike. Ya na ew jî bê bela. Ana tu gilî wî bikî wî jê were girtin ew ê bêje Kurdan ez avitim hepsê. Ew ê bijim Kurd û AKP bûne yek min davêje hepsê. Merû nizane çi bike. Yani nijadperîst dikî em giliyê te jî nekin yani. Ja radibin ya divê naberê de ka dara hat dara merheba bixêr hatî. Merhaba heval Bedran çawayî? Başim gelek spas Malatyaya va. Silav û rêz ji bo dost û hevalên te jî. Malatyaya va. Silav û rêz ji te re jî. Dara ya berê ku tu basa ew ê bikî basa Urmiyê bikî ev li gundekî Çemçemalê li Silêmaniyê du mal hatin ser ax şer kirine ew sê kes hatin kuştin ev meseleyên wisa civakî pir mirovan değişîne li gundê Qasım Bekzade nehiya Şorşê Çemçemalê mixabin ev di nav Kurda da pirin tiştê wilo heval Bedran sê xortên me sê canên me li wê derê jiyana xwe ji dest dane ji ber çend bihust ax ya ji ber zevî ne tenê ji ber zeviyê jî ya wê derê însan ji ber kîn û nefretê sor dibe êrişkarî çê dibe bêtehemûlî çê dibe û mirov nikaribe meseleyên xwe pirsgirêkê xwe birên diyalogê hal bike û mirov li hev dixe ew li wî dixe ew li wî dixe heta kuştinê jî diçe pir heyf e yani van eger vedigere ji bo bêqanûniyê jî heval Bedran pir yanî dizanî mixabin yanî qanûn rast e Başûrê Kurdistanê 30 sala azad e birê em bêjin ama dîsa jî bi rastî mixabin qanûn û yasa tune ye. Rast e yek tu dibêjî yek ji van sedemên kuştina van însanan ji ber ku edalet li ciyê xwe rûne niştiye yasa rûne niştiye însan nikarin biçin pêşiya dadgeriyê xwe îfade bikin rast dibêjî ev jî mesele ye bila ev jî bangekî te be ji bo rayedarên Başûrê Kurdistanê çi dibe bila bibe bawerî bidin civakî ku însan werin cem te edaletê bibînin eger însan edaletê li cem te nebînin ew biçin edaleta xwe bi xwe çi bikin heval bawerî nedane mixabin li Başûrê Kurdistanê ez te re bêjim tu zanî çawa rewş yanî malbatiye xêzaniye meselen eger tu li eşîreka mezin bî tu zanî tu karî her tiştî bikî yanî tu zelama jî bû ku jî kes naxite nex hepsê de ev problemê herî mezin e li Başûrê Kurdistanê. Ka adara tu van meseleya li Urmiyê ev çi ye çi nijadperestî ye ev çi ye û radibin wisa îşaretê heval berî her tiştî gere yanî hemû Kurd bizane bin li Rojhilatê Kurdistanê li Salmasê li Xû li Urmiyê li Mêndwaw li Nexede heta di Çemilê Mehabatê li wê derê nüfusa Türka pir zêde bûye nüfusa Türka nüfusa Azerî dema dibêjin Azerî zaten Türkin Türk zimanin bira herkes bizanî be nüfusa wan pir zêde bûye tu zanî di wan şert û mercên de İran bixwe wekû dewleta di hilbijartinan de qezenca Kurdan jî ya wan zêdetir bû hilbijartinê Urmiyê de ama tema gerem tiştek bizane bin ha li vê derê mesele ne hilbijartine mesele ew e ku dewlet yanî dewleta Kur a Faris car cara dileyzin di nav Kurd û Azeriya da basa hêza ne tenê hêza gelirî tu hêza siyasî û hêza bandorê tu basa bandorê dikî tamam belê hêza bandorê dikim niha meselen em rastî bêjin dewleta İranê çiqas jî serok komarê wî rêberê wî Türk be meselen ew be dîsa jî ama dewlet di destê Farisa da ye yanî Faris li gorî xwe dewletê dimeşînin siyasetê dimeşînin dîzayîn dikin meselen niha serok komarê İranê Türk e Türk zimana ama dîsa jî di dewleta Kurda ew heye yanî Faris hene Faris wê didin meşandin vêca niha ku mêske divî demî de dema ku problem di nav wan û Tirka de heye siyasî de di aliyê Sûriya da wadera çi dikin tîn Kurda didin ew dikin didin dibêjin ha eger hûn nekin em ê Kurda ji wera dîsa wek kart bikartînin yanî ev problemê wan heye ama rastî jî heye heval Bedran yanî mixabin li aliyê Xûy li aliyê Salmasê Urmiyê wan nüfusa Türka pir zêde bûye tu zanî
نێزی 5 ساڵ نێزی 5 ساڵات دەولەتە تورک بە ئاوایەکی خورد وانە دەئالێنێتەوە پەرستیدا ددەمەشاندت توزانی نەها دناف تورکێن ئازەریدا لە تەبریزێ و لە ئورمیە و لە هەموو دەرێن ئیرانێ یعنی بە شێوازێکی پر سیستەماتیک وانە سەر ئالیە نەتەویدا ئەو دکن. Pardon, şaştı ki. Tamam, Kerem ki dara. Yani dibêjim dewleta Türkî destêwana têda heye ji ber ku di Îranê de em bêjin boaz azerî Türkên azerî ew xwastin yanî aliyê neteweperîstî da tune bûn. Niha duan 5-6 salê da pir zêde bûye neteweperîstiya wan bi taybet li dijî Kurdan. Vêca ez dixwazim waye bêjim yanî tiştekî ev ez bêjim bi rastî jî gere di rojiyên pêşî de di salên pêş de wêj daha xurt bibe. Eger ku Îran meselen Amerîka mudaxele bike yan welatên Ewropa wane bixwazin lê bêxin em dîsa li Rojhilatê Kurdistan şerê me li dijî Tirkiyeyê ne li dijî netewên dinê. Ji ber ku nüfusa snûrê me kêm e bi ser Farsa val wê derê. Nüfusa herî mezin, snûrê herî mezin em dikevin ser Tirka, Tirkên azerî. Tuzanî? Vêca gere yanî bi rastî jî li niha pêve Kurdên Rojhilatê Kurdistanê xwe amade bikin ji bo wê yekê. Ev Tamam hat. Aliye wanê nijadperestiyê li gorî Tirkiyeyê gelo zêdetir e? Ez wilo difikirim daha zêdetir be. Rojhilatê Kurdistanê dara. Erê daha zêdetir e. Ji ber ku wane hem bi aliyê meselen Azerbaycan xwe azerî dibînin meselen azer jî dewlet wekû dewletekî mezin piştî wane heye tu zanî û wekî dinê nîzîkatiya wan bi Tirkmenistanê jî raheyl wa jî derê wa dera jî nîzîkin yanî bi rastî ez wilo difikirim di pêşerojê de dema li Îranê were xistin an jî Îran mîna rewşekî Sûriya çêbibe wê em zehmetiye pir li hemberî Tirka li wê derê dibînin. Bi rastî jî ez wilo bêjim yanî tevgera azadî li Rojhilatê Kurdistanê xebatekî pir baş kiriye bi taybet li wê derê li Urmiyê û li Selmasê û li Xûy û li hemû wa derê ku Kurmanc zimanin em bêjin bi zaraveyê Kurmancî diaxivin di nav Şikaka da yanî xwe bi rêxistin kiriye pir baş xwe bi rêxistin kiriye lê mixabin di aliyê soran zimana da ew xas telîkeyê ser xwe nabînin yanî telîka Tirka ser xwe nabînin gere ev ji niha pêve ev rewş li hemû were de bê baskirin bê behskirin ji bo ku bizane bin yanî. Dengê me heye heval bedran. Heval bedran dengê me heye. Heval bedran internetê te pir ne baş e. İnterneta min cihaz lê me pir xirab e Kerem ki tamam cihaz sekînî an hat çêbû. Niha tera bêjim neğede de di neğede de di 20 salê borî de di neğede de 10 Türk tune bû. Niha nîvê neğede bû Türk. Geheştîne ser şinoyê pir telîkeyê ev yanî. Gere her yek kes wê yekê bizane be bibîne yanî ji aliyê Rojhilatê Kurdistanê fêm bike ji ber ku yanî bi rastî jî azirayî hebin ji ber ku ez wilo xuya dikim wilo dibînim ku li Îranê jî wê rewşekî pir xirab çêbibe ji Sûriya xirabtir çêbibe. Allah Allah. Peki ve ana o provokasyona ku me bes kir tiliya hêzên derve mümkün e têde hebe. Belê ew sedî sed dewlet xwe çêkiriye. Dewlet xwe çêkiriye. Ji ber ku di salên berî de rê nedida Newroz li Urmiyê çêbibe. Niha dewletê bi xwe rêdayê Kurd Newrozê bikin wekû meselen kartekî dibêje ji azeriya re ha. Eger hûn li hemberî Tirkî bisekinin hingû piştgiriya dewleta Tirk bikin li vê derê kartê min jî heye Kurdin. Em ê Kurdê li dijî wa bikarbînin. Yanî ev kartê dewletê dewleta Kura Îranê wilo ew kiriye.
تشتێکی تشتێکی دیژی هەیە لە ئورمیە تەمامی گوند و دەردۆر و باژارن باژەرۆکێن بچووک کوردن ئەمە دسەنتەرێ باژاردا گەر ئەم ڕاستیە ببینن دسەنتەرێ باژاردا هێزە تورکا زێدە بوویە ینی هێزە ئازەریە زێدە بوو ینی دناف سنتەرێ باژارێ ورمێ دە تورک زێدەترن ji ber ku ew wana jî heye gere bizanin bi dewletê rane yanî zanî ew şerê jî dewletê nakin bawayekî dînî dixebitin li temamê Rojhilatê Kurdistanê Azerî tenê li Urmiyê hene yan wextê ku mirov hinekî dat keve Sinê bajarên başûrê Rojhilatê Kurdistan li wan derece na li Sinê tune ye meske li Bokan tune li Sinê tune Azerî sînorê wan heta ku dirê heta Urmiyê tê wekî din ku dirê meske li Agirî heye li Agirî heta derbas dibe diçe mandiyaw dikeve derbasî serê mehabatê dibe li wê derê hemû snûrê me bi evê de heye bi tirka re heye yanî meske niha li Xûy nîvî nîvin dizanî li Selmas bajarê mezin ha nîvî nîvin tê Urmiye li senterê bajar li derve em zêdetirin li senterê bajar ew zêdetirin dîsa diçe Nexede li Nexedê em Kurd zêdetirin ez wilo dibînim dîhan hatine şinoyê li şinoyê niha mesela çend hezar malekê wane hatine ketin şinoyê da jî dîsa diçe Menduwa li Menduwavê dîsa jî Türk temamen bûn Türk yani li wê derê de pir Kurd kêm mana li mehabatê di nav mehabatê de Türk tuneyê di nav senterê mehabatê li derveyê mehabatê Türk hene wê arî derbas dibe heta nêzî Bokanê dibe li wê derê jî Türk hene yanî bi rastî temamî snûrê Rojhilatê Kurdistanê snûrê me piraniya û bi Tirka re ye deqekî ez çi bikim zanî ez hema xarîtê bînim ser ekranê bila fikrê hevala çê bibe tiştek ku bi te bas kir Urmiye tam li ser nêzê Geverê ne Şemzîna Gever vê derê ye Bele vê derê ye yani gelek nêzê heve ha însan bele zaten tera bêjim berê Türk tune bûye yanî Türk di nav sentera Urmiyê de berê tune bûn hûn bizane bi tiştekî her Kurdek bizane be duê şerê Şimkoyê Skak da pehlewanê Kurd Azerî nikarin bikevin Urmiyê de duê demî de ev gola ku li vê derê ye gola Urmiyê ew gola Urmiyê belê Zahabiye kêmbiye ava wî tê de xwe heye ava bi xwe ye ev belê ava bi xwe ye ez zanim mêske heval bede deqekî li wir bisekine ez te ra bêjim mêze golêke golê pişta Türk hebûn ama golê vî alî de Türk tune bû berê ha tenê li vî alî hebûn ama belê tinê li vî alî bû di vî sed salê de dema ku dewlet netewe çêbûn ketin wî alî de îja cî te bas kir mesela em ji Urmiyê dat kevin jêr alvê derê mehabat heye mehabat jî di binê golê de ye mêske Menduwa heye Menduwa li wêrê yas dikin Menduwa ew Menduwa hemû bûy Türk nêzî mehabatê ev bajarê Kurdan bû berê Kurd bûn nîdî niha Kurd pir têda kêm bûne Allah Allah erê pir heyfê demek here Nexede niha Nexede nîvî bûy Türk li wê derê Nexede heyfe dara ew jî milletê min e Azerî tamam wekî din dereqê vê xerîtê de tu çi dibêjî tu dibînî xerîtê senekî Bombayê ketîme têda ez hinek kêm dibînim ev jî Senandej gelek li jêr e ne Senandej sedî sed Kurd e ti milletê dî têda tune ye ew jî wekî din seqez heye tiştekî dî jî ser Senandejê bêjim ev Sinê ye Senandej nîne Farsa lê kirî Senandej gere bizane be tamam navî Sinê ye kurmancî belê navî Sinê kurmancî û Kurdên welatparêzin Kurdên şoreşgerin Kurdên qehremanin Kurdên ji Kurdbûna xwe zimanê xwe li her tiştê xwe pir hez dikin ji bo ku em niha demên pêş me de xuya ye em ê nexşeya
Rojhilatê Kurdistanê ji nêz ve hîn bibin û fedkeve sertê jî dara. Çünkü eger wisa pêş keve xuya ku em ê pir bas bikin. Em ê pir bas bikin. Na mesela Rastî pir giring e min niha ew jî kird yek kesek heye bi navê Elî Ciwamerdî Kurdê Rojhilatê Kurdistanê li Amerîka dimîne. Vêca ew pir dijî tevgera azadî xeber dide. Vêca min telefona wî kirt duhî min got ew xas bê şerefiyate tu her tim li tevgerê ku azadiyê pijakê wane xeber didî niha wê Türk dikevin dendorê tim problemê Rojhilatê Kurdistanê bi me re bi Türkara wê çaxe çi dibêjî? Yani gere hemû partiyên Rojhilatê Kurdistanê jî dest ji ew ê berdan bêjin wala pijak ne ev û nevêdî ne ew ne ew tiştî ye. Problemekî mezin pêşiya me de heye. Niha xuya dika te dît çi dikin li wê derê ketin bajara da û hemû ya Allah bîsmîllah û em Kurda qebûl nakin wê te bikujin. Hêj çi nebûye ha. Eger problemek derkeve li Îranê derkeve midaxelek derkeve li wê derê wê çaxê tên bi silahê me dikujin. Anha em yani wexta yeketiyê ye binêre li yeketî çêbiye anha îro konferansa jinên netewî heye pir mühim e. Yani jinên Kurd konferansekî netewî nava xwe de çê dikin. Enekese û PYD hatin cemhev dibin serokatiya General Mazlum Abdî de ev tiştên gelekî başin. Li Rojhilatê Kurdistanê Partiyên Kurdistanî dijberiya hev nakin. Ez dibêjim qey ew ê jî nava xwe de yeketiya xwe saz bikin, parastina milletê xwe bikin. Ama eger provokasyon çê nebe yani Azerî muhakkak Azerî jî gelek mağdurin. Yani Azeriyên demokrat jî hene. Hemî Azerî ne nijadperestin. Yani nizanim. Yani nijadperestî nexweşiyekî ye. Yani heva zanî tiştekî dî te rabêjim di nev dewletê Îranê de Azerî pir hene yani ez di sîstemê de dibêjim. Yani di aliyê ser erteşê wan ser fermandarê wan ser komarê wan tu zanî ewanê wan e pir hene yani di sîstemê de yani ew ez wilo difikirim yani eger dema sibê rojê li Sûrî li Îranê tiştek çêbibe wê çaxê ew bixwe azirin yani tu zanî. Yani hêza wane heye di nav supayê pastaran da di nav nîro intizamî de duwa dere de hemû hazir xurt hêza wan pir heye ev yani hinek ferqê me ama tiştek tira pir bêjim pozitif. Kurdê Rojhilatê Kurdistanê zimanê xwe parastiye, çanda xwe parastiye, kultûrê xwe nemîne Bakur e, nemîne Rojhilat e, nemîne başûr jî ye. Diha li başûr çêtir e. Tu zanî ev pir muhîm e yani. Tu zanî yekgirtiyekî wane heye belkî de aliyê siyasî hinekî ew bin ama dîsa jî bi rastî jî Rojhilatê Kurdistanê zû dikarin bi hev re bên hevdû li hevdû bikin û yani ev pir baş e, pir wî pozitif dibînim. Rêja min ji te ew e divan rojên pêş me de pêdiviya me bi hev çêdibe. Pêdiviya vê kanalê jî bi te çêdibe. Tu çiqa ji destê te tê tu lêkolînke hêzên Kurdistanî re êdî telefonê bidaxivî çawa çêdikî agahiyên xwe berhev bike dem bi dem em li ser Rojhilatê Kurdistanê wisa bername çê bikin û ez zanim derdorekî pir berfireh li me temaşe dike li Bakurê Kurdistanê li Rojava ama Rojhilat ez dixwazim hêdiyê dî em xîtabê wan de re jî bikin kanala me wê rolekî pir giring bilîze. Evê ku min bikire ez rastî jî ez ê bikim her tiştê ji destê were min ji bo we bikene ama dixwazim tiştekî dî jî bêjim heval bedran yek xalê herî pozitif li Rojhilatê Kurdistanê ew e ku kurman ji soran probleman pir xurt in nîzîkatî û dostatî heta li navbera soranên Başûrê Kurdistanê dihok û Hewlêrê ew xas daha zêdetir xurtetî heye di nav bera wan de ev pir xalekî pir pozitif e li Rojhilatê Kurdistanê. Pir baş e. Ez dixwazim yanî bi rastî jî sir vê babetê ser Rojhilatê Kurdistanê bide naskirin ji ber ku tu zanî car cara problem çêdin dema şer Rojavayê Kurdistanê çêbû kes ne dizanî Efrîn çi ye, Kobanî çi ye, Qamişlû çi ye, ne dizanî meselen ne dizanîn ku di nav wa bajêrê de perçebûn heye ew heye tiştek gizli nebû yani em dikarin niha pê de be gelê xwe li her parçe Kurdistanê ser Rojhilatê Kurdistanê bizanî be ji ber ku bi rastî te ra bêjim ez wilo dibînim mudaxele Îranê têk kirin.
ji ber ku ev çend sala Amerîka û Ewropa dixebitin di aliyê embargo xistinê min re û xirab ê di Îranê de di aliyê ekonomî de paratinêye kartinêye pir problem heye niha haziratî hayê ser ew ê du sê bombalê bêxin millet rabe li wê derê tu zanî ez wilo difikirim. Kambinerin çil benda milletê me ye di vê naberî de li Rojavayê Kurdistanê guherîn pir tune ye. Tamam hevalê dara ez tiştek ku mişte rêja kir tu pêk bînî pir baş e. Tamam ez ê hazir bim mira ew ke ez ê telefona xweştera binivîsînim dema ew ez ê ser Rojhilatê Kurdistanê me daha zêde xeber bidim. Tişta mühim bila hevalê me zanibin ev kanal niyeta me ew e em bikin kanalek netewî. Kanalek rojnamegeriya bê alî di nava Kurdan de. Ez wextê dibêjim bê alî em alîgirin. Em alîgirê rastiyê, heqîqetê, alîgirê Kurdan e. Alîgirê mafê Kurdan e. Ama di nava Kurdan de em naxwazin dijminayê kîn û nefretê çêbikin. Em naxwazin li cem li divê kanalê de hûn heqaret nabînin li tu nirxekî, li tu partiyekî, li tu rêberekî. Ev kanalekî bêalî di nava Kurdan de lê alîgir e ji bo mafê Kurdan. Îja kanalekî netewî ji ber vê yekî em dibêjin eger hûn bibin abone pêdiviya we bi vê kanalê çêdibe pêdiviya me jî bi we çêdibe. Ji bo yek jî dara tişta mühim mantıqa rojnamegeriya netewî û bêalî gerek em biafirînin di nava Kurdan de. Rastî pir giring e heval Bedran rastî ew ez bixwe bi rastî niha pir partiyên Kurdî hene ez jê hez nakim rastî jê hez nakim ama ez ti zere naxwazim tu zanî wilo bawayekî sererast xebera jê rabêjim em tiştê wanê xirapeyek kirine jê rabêjim li ma jî dixwazim zêdî ez bi rastî dixwazim karê min zêde dixwazim Kurd fêm bikin dijminê me kî ye li ku derê problemê me heye bi kê re problemê me çi ez wa tişta hez dikim tu zanî. Ji ber ku bo min ez wekû xwe ez wilo difikirim. Ez wilo difikirim. Diktatörekî Kurdî ji bo min çêtir e ji dijminekî bi rastî. Dara binêre. Tu wextê ji partiyên siyasî hez nakî ev tu hestiyar tevdigerî. Tu hestê xwe derdixî rêza pêş. Ama tu weke rojnameger bî tu eger bibî navbengkar baştir e. Di navbera partiyên siyasî û millete. Mesela tu rastiya wê partî ji millet re dibêjî. Belkî millet piştgirî bide. Belkî millet jî hezke jê hez neke ama tu rastiya wî bibêje. Bê ku heqaret bikî, bê ku tu bi xwe hestê xwe tevlî bikî. Baş e gelek spas dikim te baş kir. Tamam heval Bedran gelek spas. Ya birêya Messenger ya bi şeklekî telefona xwe ji min re bişînî ya jî birêya Jan Roj jî dibe eger tekiliyê te pê re hebe. Wala ez ê te re bişîn ka em ê peyda bikin em bêje Ciwan Roj eger hejaheyî jêbe min re ew bişîne ez ê te re ew bikim. Eger tekiliya we hebe tu jê re WhatsAppê bişîne bi şeklekî em tekiliyê de bin. Heval ew dî hebû heval wî Farok çi bû paşnavê wî ew jî ew heye WhatsAppê wî heye. Tamam ê peyda bikin. Nana tu min dibînî ya Messenger jî heye Messenger jî dikarî bişînî. Mala te ava her hebê. De serçava serselam serçava. Hevan nû ez xatir ji we dixwazim bi qasî 40 deqe bû bername me problema me internetê jî heye ez ji ber ku li derva me ne li stûdyoyê me wisa me behsa İmamoğlu kir hat girtin ka ez hema nûçeyên deqeya davî binêrim heta ku nava van 40 deqeyan de 40 deqeyên bernameyê de eger tiştekî awarte çê nebû be ez hema lê dinêrim û ji we re pêşkêş dikim. Ji bo Kurdan tiştê xweş çê dibin. Merex nekin, merex nekin. Wê tiştê pir xweş çê bibin ji bo Kurdan. Mamoste Şivan Perver axifiye. Ez anha li Rûdawê dinêrim Şivan Perver tiştê xweş gotiye, tiştê xweş aniye ziman. Newrozekî li Kölnê hebû bar dikim li wê derê de axifiye. Baş e. Yani em binêrin ka wê çawa be. Kurd sînorên di nava xwe de radikin êdî sînorên ku dijminan danî bû nava Kurdan
qebûl nakin wê pêşketin çi. Bi hêviya rojê xweş azad dem baş xatirê we hevanda.